Sê xwedî. Na nabêj xwediyeke vê bonê me gelek kir. Bila kagê nikê xwe bîne tu. Alayê Bazneyê serê kêliya Fir'înî li Duhokê ku ev e heft sal e komeka gencan di bin navê Dezgeha Parastina Alayê Kurdistanê de bi xwebexşane erka boyaxkirina wî alayî bi stoyê xwe ve digirin. خەلکێ تا بێ هەمر و بێژ بیت کەتن بر نزن کامل چاپ پێ واستي. Ew koma genca ku sal heye 18 bûyne û sal jî heye 8 bûyne, rêya 400 metrên rik û bi astengiya çiyayê Spîrêzê Duhok digirine ber sînga xwe û bi westiyaneka zor ta digehine serî. Lê kelecana wan zehmetê ji bîra wan dibit. Wekû dezgaya parastina alaya Kurdistanê bêşik demê em tên ser dikevîne vî vê kêliyê zor a bi zehmet e. Hem ji layê înana tişta ve çunku wekû dezgah xwebexş kar dikene ve zor a bi zehmet e demê em kel û pelê dixwe bi ser têxîne serî. Ji layê boyaxkirina wî jî ve hemî bi rêya kinifê ye demê kinifek hevalekî carekê bi qetiyêtin dê tûşî rîdanê bîtin. Zoriyê bi zehmet e. Bilindahiya vî alay 27 mître yê firheye li dirêjahiya wî jî 28 mître. Kinifê girê de û ber de xarê bi hevala de bi ser kevin. Bi kinif û werîsan ew xwe bi berbejina helanî de diberdene xar û hêdî hêdî boyax dikin ku hindek caran pênc rojan jî pêve mijûl dibin. Rikatiya helanî hindek caran metirsiyê jî li ser giyanê wan peyda diket. Çunkî tîreya wî 28 mîtrin û goşa rikatiyê jî 95 e. Zor tûşî rûdanê bûne ku birîndarî me bigihadîne xarê bi spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dikin ku li wî demî de ji wan hevalên me ku demê pêdivî nîştegeriyê bû jî ser erkê hikûmeta herêmê jî hatine nîştegerkirin. Ev e jî palpiştiyek bû bo gence lê em daxwazê ji hikûmeta xwe dikine ve pîtekê baştir bi vê deverê bidetin. Sıbğe. Hindek caran kirîna boyaxê li ser erka van gencan e. Lê piraniya caran kompaniyên bazirganî belê hêza serekî di vî karî de kelecana genca ye. Ez wekû gencekî parêzgeha Duhokê min jî viya bên xwebexş kar kem gel vî dezgayî. Dezgaya Parastina Alaya Kurdistanê me ev çend sal bû ev gencel gel xwebexşê kar dikem, min jî vêt ez bim xwebexş kar kem. Ez jî wekî pêşmerge çawa pêşmergeya senger de ye, ez jî hatî me vêrê vî alayê sibix kem wek xwebexşek. Piştî serhildanê logoyê PDKê li ser vî helanî hatibû nexşandin, lê paşî alayê Kurdistanê û nûke her sal di meha Adarê de ev gence tên bi xwebexşane boyax dikin. Niha ev alaya wekû sîmboleka pênasîna Duhokê ye. Hemî qonaxên duristkirina wê jî bi xwebexşî têne kirin. Van gencan divêtin lîv wê gotina dibêjitin tenê çiya hevalên Kurdan e? Ev alaya her û her wekû medalyekê bi bersînga vî çiyayê ve bîtin. Yusuf Ehmed Rûdaw, Duhok.